Berxwedana gerîla layiqî keda 51 salî ya xeta Rêber Apo be tevgera azadiyê ku nîşan daye, tevlîbûnekî layiqî van nirxa divê bê kirin. Banga min ji tevayî gelê me re heye, jinan re, ciwanan re û dostan re beşdarî vê meşê. Ji Radyo Dengê Gel dema şikodarên hêja îro 16 Sibatê 2024 în em bi aktuela jin carekê din bi we re ne. Belê duh 15 Sibatê salvegera 25 a komploya navnetewî bû li Bakurê Kurdistanê. Dem Partî û çalakgerên azadiyê 15 rojan meşiyan peyama xwe ji gundê Amare yê Rêber Apo lê ji dayik bûn dan ku tecrîtê, zilmê û faşîzmê dê qebûl nekin. Di heman demê de li Bakur û Şlatê Sûrî ku bi paradîgma Rêber Apo xwe bi rêxistin dike jin di nava tevgerê de bûn. Sibe jî wê li Kölnê meşa mezin a li dijî tecrîtê pêk were. Di heman demê de Li ser tecrîtê li tecrîta li Îmraliyê ku 25 sal in dewam dike, li bajarê Fransa Strasbourgê konferans tê lidarxistin. Em ê di vê bernameyê de endama TJK Ewropa Jînda Amed, rojnamevan Öznur Der, endama Koordînasyona Kongra Star a Kantona Hesekê Rîm Mehmûd bikin mêvanên xwe. Belê pêşî berê xwe bidin peyamên li ji zindanan. Belê wek hûn dizanin Hevseroka Kongreya Civaka Demokratîk KCD Leyla Guven niha li girtîgeha Girtiya Jinan a Sîncana Enqereyê girtiye. Ji radyoya me Radyoya Dengê Gel re axivî. Leyla Guven dibêje pêwîstiya me bi geşkirina rihê serhildanê heye. Leyla nave jiyan e, Leyla deng da cîhan e, bo hevala zarîfa hem ber tarî deng dide. Hevseroka Kongreya Civaka Demokratîk KCD Leyla Guven niha li girtîgeha Girtiya Jinan a Sîncan Enqerê girtiye ji Radyo Dengê Gel re axivî. Leyla Guven da zanîn lazim e komplo navneteweyî rast were fêmkirin wiha got, Tevî gelê Kurd û rêberê me ev komplo pûç kirin jî şert û mercên esaretê dewam dikin. Di demekî ku pirsa Kurd derketibû qada gerdûnê û diviyabû li ser bingehekî demokratîk, hiqûqî, têkoşînekî bi bandor bihate meşandin, weke hevseroka KCD min hewl dida tiştekî bikim. Lê AKP bi henceta derbê li Kurdistanê terora dewletê pêk anî. Di dema esareta 25 salan ya rêbertiya me de 23 sal di serdema AKP'ê de pêk hat. Me ji despotekî zalim, pragmatîst, durû, rovanşîst û faşîst di nava civaka giştî de ji kesekî weke Erdogan nêzîkatiyekî demokratîk hêvî nedikir. Lê belê ev rewşeke pir taybet e. Gelên destûrî yên mafên wan tên dayîn jî rêberê me nas nakin. Desteserkirina mafan di salên berê de car bi car dihate astengkirin êdî veguherî tecrîde dan. AKP dizanîbû ev lîstikekê xeternak e. Lê di heman demê de Dilsoziya gelê me ya bi rêberê me re diceriband. Derbarê çalakiyê greva birçîbûnê 2018 bi pêşengiya wê dest pê kir de Leyla Guven wiha got, Min îşkenceya tecrîdê qebûl nekir. Min digot divê ez tiştekî nû bikim. Divê atmosfera ku Her kesê devê xwe vedikir dihate girtin û bêdengiyekî mezin hebû. Min xwest li vê cihê berxwedanê ku heval Sakîne û Kemal lê hatin girtin bibim çirûska çalakiyekî wadedar. Ev jî qeyrîna yekem a bi milyonan bû. Min xwest ji her kesî re ragihînim. Rêberê gelan nayê bêdengkirin. Dema ez îro lê dinêrim xweziya me di wê serdemê de nerakirina tecrîdê bi tenê, Azadiyê Rêbertiyê jî kiribûye armanc. Bi dîtina min wê çalakiyên me hem weke 50 siyasetmedarên Kurd hem jî bi hezaran girtiyan ji bo azadiyê pêk bînin wê gelekî watedar bibûya. Helbet bi saya fedekariyên wê pêvajoyê ku berdêlên mezin derketibû holê bihîstina dengê Rêberê me girîng bû. Lê nayê qebûlkirin kesê ku nûnertiya rêberiya bi milyonan dike hîn jî girtî be. Armanca min ew bû, barê hevrêyên me yên ciwan ên ku li her qadên têkoşînê li ber xwe didin parve bikim. Min xwest bibim parçeyek ji berdêla tecrîdê. Lê belê ev yek pêk nehat. Bi beşdarbûna bi hezaran hevalên xwe di rêya ku min bi tena serê xwe danî, ez bi tenê nehiştim di armanca xwe yekem de jî serketin bi dest nexist. Berpirsiyarê her hevalê ku ku di greve de bû êdî li ser milê min bû. Min hêvî dikir ku bi tiştek wan neyê. Min bi dilê xwe yê di kefa destê xwe de riya xwe doma. Di çalakiyên fedeyî yên heval Zulkuf û Ayten de min hilweşîna mezin a duyem jiyan. Her şehîdê tecrîdê parçeyek ji dilê min dibir. Li hemberî van şehîdan êdî daxwaza min a jiyanê nemabû. Heval Zulkuf, Ayten, Zehra, Mahsûm, Sîrac, Medya, Yonca û du hevalên me yên li Ewropa ji bo rêberê me canê xwe feda kirin. Heta nefesê bigirim ez ê wan bi rêzdarî û minetdarî bibîr bînim. Diviya bû min ji bo Rêbertiya Azad a şehîdên tecrîdê armanca wan a azadî bû têkoşînekê xurttir kiriba. Ev rewşekî pir dijwar bû, lê diviya min helwestekî layiqê wan nîşan bidim. Leyla Guven got, Tecrîd dewama komplo navneteweyî ye û wiha dewam kir, Me bawer nedikir. Ev tecrîda li greva Îmralê dest pê kir û li hemû zindanan belav bû, li hemû qadên jiyanê belav bibe. Me nekarî bi têra xwe zelal bikin ku nêzîkatiya li Rêbertiya Gelê Kurd di esasê xwe de nêzîkatiya li tevahî gelê Kurd e. Divê em plansaziya xwe bi awayekî rast bikin û bi daxwazên şênber û rastî rabin ser xwe. Di vê wateyê de pêngava ji Rêbertiyê re azadî, ji Kurdistanê re statû ku li derveyî welat dest pê kir, ez difikirim destpêkekî gelekî girîng e. Wekî em hemû bi ezmûnê fêr bûne, Bêyî pîvana civakî şansê serketinê tune ye. Eşkere ye di vê mijarê de pêdîviya me bi çareseriyên radîkal heye. Hevseroka KCD Leyla Guven da zanîn ku pêdivî bi rehê serhildanên salên nûtî heye û wiha dewam kir, Divê em ji bîr nekin ku bi kîjan derfetan hatine van rojan. Şehîdên me Sara, Kemal, Xeyrî, Fikrî, Sema, Mazlûm, Zülküf û Ayten berxwedana destê hev kirin û bi me re gihandin vê qonaxê. Rêberê me û sê hevalên wî 25 sal in tevî tecrîda girankirî li ber xwe didin. Divê em ruhê serhildanên salên notî heta salên du hezarî vejînin. Helbet şert û merc ne wek ev in. Lê ev ne bêîmkan e jî. Madem qibleya me gelê me ye, ev kesên ji bo vê têkoşînê can, mal, serwet, û hemû tiştên xwe feda kirin wê ji nav pê ve jî bi hemû hêza xwe bikin. Ger pêwendiya me bi gelê me re ji dil be em ê ser bikevin. Têkoşîna me ji her demê zêdetir nêzî serketinê ye. Eşkere ye ev pêvajo helwestên dûdilî, bêbandor û kêfî qebûl nake. Ji ber vê çendê lazim e em baştir û çêtir bixebitin û têbikoşin. Divê her kes li ser dîwarê Li ber wan e bi herfên mezin binivîsîne. Li Îmraliyê tecrîd heye. Li girtîgehan greva birçîbûnê heye. Wê demê ji bîr neke ku her saniye xwedî girîngiyekê mezin e. Hewceyê ku me heta niha çalakî bikira, me heta niha Rêberî gelê Kurd azad bikira. Lê belê em lêborîna xwe ji Rêberê xwe dixwazin. Ez ji meriyana ji xanê û vexwarine tu cênazim va berxwedan va berxwedane û va berxwedane da jî serkeftin e. Belê guhdarên hêja helbet ev peyama Leyla Guven bû ku ji Girtîgeha Jinan a Şekranê şand. Em ê niha ji berê xwe bidin Kölnê. Wekî hûn dizanin sibe bi pêşengiya gelê Kurd û dostên xwe hêzên enternasyonalîst wê meşekî girsî bê lidarxistin. Ev demek dirêj ev di rojava me de ye. Fînal wê sibe be. Lê belê amadekarî di kîjan astê de ye, tê payîn çiqas kes tevil bibin. Di heman demê de peyama ku wê ji meşê bidin çi ye? Niha ji bo ku em hinekî jê guhdar bikin endama TJK Ewropa Jînda Amed bi me re ye. Jînda dem baş tu bi xêr hatî weşana me. Dem baş spas kawet be. Spas dikin. Ev bi rojan e hema bêje meşa ku sibe tê payîn bê lidarxistin di rojeva me de ye. Bes em carekî din bibêjin hûn dixwazin bi vê meşê peyamekî çawa bidin û di heman demê de derbarê amadekarê meşê de jî hûn agahî bi me re parve bikin wê gelek baş be. Belê ez dixwazim destpêkî meha Şibatê ya ji bo ku Kurdan wekî meha tarî tê pênasekirin û ji bo gelên Kurd, jinên Kurd ku 99 heya anha 25 sal e wekî deyndarê Rêbertî em pênase dikin ku Rêbertiyê me ew Îmraliyê de 25 sal e tekoşînekî mezin bilind kir ji bo Kurdan, ji bo jinên Kurdan û taybet ji bo gelan. Ev pir muhîm e ku em pênase dikin paradigmaya ku ava kir ji bo jiyanekî nû, kaosê ku cîhanê de anha tê kirin, şerên ku cîhana siyemîn ji bo hemî mirovatiyê taybet Kurdistan û Rojhilata Navîn de kaosekê ava dike. Li hemberê vîya Rêbertî 25 sal e pêşdîtina wî û perspektîfekî dide ji bo siyasiya siyaseta cîhanê, ji bo gelên Kurd, ji bo gelên bindest û taybet ji bo jinên jinê ku aliyên desthilatdariyê baviksala her tim zext dike û aliyê li hemberê qirkirinê rûbirû dimîne. Taybet ev Rêbertî ku tekoşînê bilind kir û em jî derve Me hewl da ku vê tekoşînê em jî bilind bikin lê ev 25 sal e jî dawî de heval Leyla Guven jî gotibûn rast e em deyndar in û em hîn jî wekî rexnedayînê de ne. Ji bo vê jî ev sal wisa pêngavekî hat destpêkirin bi dostê me re û jinên Kurd û gelên Kurd re. Demekî xebatên cur bi cur ji bo azadiya Rêbertî ji xwe esas girtin. Û xebat me meşande qada Ewropa jî û Kurdistan jî. Lê belê ev mehê ku em ketin hêdî grevê birçîbûnê berdewam e û gelên qirkirin qirkirin pir berdewam dike aliyên Kurdistanê Rojava, qadên medya û qad şerên taybet, polîtîkayên cûr be cûr şerên taybet. Ji bo vî jî ev meh ê ku her derî de çalakiyên ku serê sibatê dest pê kir heya anha, Rast e berxwedanekî pir nîşan da û aslında astekî jî nîşan da ku bi biryar gelên Kurd, jinên Kurd azadiya Rêbertî ji xwe mîsoger bike û bixebite. Li ser vê esasê 17 mehê jî aslında wekî nukteyekî herî bilind em dixwazin nîşan bidin wek Ewropayê de. Bakurê Kurdistan rastî dê 15 roj bi berxwedana mezin meşiyan û li hemberê dewleta Tirk nîşan dan ku xwedî rêbertiya xwe derdikeve kolanan de ne. Qada Ewropa jî bi vê biryarê ev jî 15 roj e cur bi cur bi xebatan ciwanan, enternasyonalan, kadan Ewropa, Almanya, Fransa dimeşe. Do jî gelek çalakî çêbû. Lê em anha amadekariyê 17 Şubatê me asta dawî de hema em sahayê dane me qedandiyê. Xebatên gelek wisa bi wate jî çêbûn. Jinên Kurd bi kolan kolan bi mal mal geriyan yani ji bo bangavaziyê çalakî tevlibûna çalakî. Tabî ku encam de dostên me, jinên Kurd, gelên Kurd hemî tevlî bibin. Lê ev xuya bike ku 17 mehê yanê sibê em wekî jinên Kurd, gelên Kurd nîşan bidin ku hem dewleta Tirk re hem jî ku ev qirkirina Kurdan de, qirkirina jinên Kurdan de destê wan, tiliyê wan ev hevkariyê de heye, van dewletan re, van hêzên hegemon re em nîşan bidin ku em bi rêbertiyê xwe re ne, em heya azadiya rêbertiya xwe bi serkeftin pêk neynin, em nasekinin, em kolanan de bibin. Û nukteya herî jor jî ev dîroka dîrokî meşa dîrokiya ya Kurnê jî bersiv bide. Sed hezaran însan bendewarê ye ku gelek yanî em welatparêzê xwe jî bi gelên dostên xwe jî nîqaş dikin rastî wisa bi pir heyecanekê heye ku sibê pêşwazî bike. Ji bo vê jî qada Kölnê de anha amadekarî îro jî hema hema asta dawî de diqede qada çalakî de jî heman demê işte çûyîn hatin heye kun xebatên dawî encam bikin an em dikarin ku bêjin sibê hêdî bendewariyê gelên me ye ku em sibê bi slogana azadiya rêbertî bilind bikin û vê berxwedanê jî bişênin asta nukteyê. Tabî ku sibê em dibêjin meşa dîrokî lê berdewam bike. Pêşeroja me jî hîn xebatên cur bi cur di derdorê vê pêngava azadiya Rêbertî de bike. Ama sibê ji bo me wekî pir muhîm e. Em ji bo vî dibêjin jinên Kurd, gelên Kurd bi derdorê xwe jî rêxistin bike, tevlî vê meşa azadiyê bibe. Belê jinda me zor spas dikim hem ji bo nirxandin hem jî agahî û peyamê dibêjim dem baş quwet be ji we re serkeftinê dixwazim. Spas dem baş qewet be. Belê guhdarên hêja helbet em ê berê xwe bidin mijarên din jî lê belê niha nûçe nivîsekê destê min de nivîsa Besê Erzîncan. Besê Erzîncan dibêje şêweyê têkiliya sîstem ferz dike jinê dike kûle. Endama Koordînasyona Kejikê Besê Erzîncan tevlî Jin TV bû û di heman demê de di bernameyê Xwebûn de nirxandinê girîng kir. Besê Erzîncan dibêje modernîteya kapîtalîst her tim li ser kûletiyê jinê ava bûye. Di netewa dewletan de her tiştî dikin destê mêr û malbat jî bi vî rengî dikevin bin kontrola dewleta otorîter. Dewleta mêr enerjî û mejiyê jinê asê dike. Dema jin derdikeve dervê wê jî ji hemû azadiyan bêpar tê hiştin. Netewe dewlet jinê dike kole. Besê Erzîncan bal kişand ser têkiliya jin û mêr jî wiha got, Berê têkiliya jin û mêr hîn zêdetir xwe disparte hezkirin, hurmet û jiyana bi hev re. Îro rewş guheriye, xapandineke mezin heye, sîstem bi xwe re şerekî taybet e û xwe dispêre xapandin, derew û cihêkariyê. Şerekî din jî qirêj û hovanê û hemû nirxên mirovayê tune dikin. Lê dema têkoşîna tevgera azadiyê mezin dibe, Jin dibe xwedî îrade. Ji bo vê jî êrîşên herî qirêj û mezin li dijî jina Kurd tê kirin. Lê ji ber ku jina Kurd xwedî potansiyelekî gelekî xurt e. Îdeolojiya Rêber Apo ji jinan ji bo jinan pêşeng e û jin xwe bi rêxistin kir, di nava artêşê de, di serhildanan de, di nava siyasetê de bi rola xwe rabûn. Sîstema mêr ketiye nava krîzeke mezin û dixwaze di şexsê jinê de civaka Kurd teslîm bigire. Şerê taybet bi giranî li dijî jinên ciwan tê kirin û dixwazin potansiyela jiyana alternatîf, muxalefet, têkoşîn, azadî û enerjiya jin û ciwanan tune bikin. Besê Erzîncan herî dawî jî dibêje, Divê mêr rewşa heyî qebûl nekin. Divê jin û mêr xwe biguherînin. Ji bo afirandina alternatîfê pêwîstî bi têkoşîn, şer û têgihiştinê heye. Welatê me dagir kiriye. Eger mirov helwestekî rast li hemberî dagirkeran nîşan nede, mirov nikare hezkirinekî rast bijî. Li dijî mejiyê dewlet û desthilatdariyê divê têkoşîn bê xurtkirin. Eger ev nebe, hevaltiyeke rast, têkiliyeke rast jî çênabe. Em ê tu carî jiyana bê serokatê qebûl nekin û em ê tu carî ji bilî vê tu jiyanê nefikirin. Bi şîara an jiyana azad an jiyana azad em dibêjîn dê tecrîd têk biçe û jiyana azad bi ser bikeve. Belê guhdarên hêja helbet me behsa pergala neteweyê demokratîk kir jin hem li dijî tecrîdê hem ji bo parastina pergala xwe li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî di nava tevgerê de ye. Endama Koordînasyona Kongra Star a Kantona Hesekê Rîm Mehmûd bi me re ye. Eva Rîm dem baş tu çawanî tu baş î tu bi xêr hatî weşana me. Em yekser ji we bipirsin bi taybetî du çalakiyên girseyî bi pêşengiya we çêbû. Peyamekî çawa derket? Jinan çi gotin? Dema we û dema hemê guhdarî we xweş be. Spas dikim her hebin. Em jî spasiya we dikin û em tevlî bernameyê xwe kirin. Ji xwe daîm em vê yekê dibêjin ji qada berxwedanê, qada tekoşînê, qada ku li ser fikir û felsefa Rêber Apo çawa karîbûn xwe azad bigiranaya, ji vê qada Rojavayê Kurdistanê heya Îmralî em Rêber Apo silav dikin. Û em vê tecrîdê jî tê dibin û em vê kompla gi navnetewînî gi li ser Rêber Apo hat çêkirin, hat ferdkirin, me ev komplaya zaten bi helwestê xwe, bi dengê xwe, bi rengê xwe, bi hemî pêkhatê xwe vala derxistine. Ji xwe li ser em bêjin asta hemî kantona meş hatin lidarxistin. Ji xwe li ser asta kantona Hesekê jî bi pêşengtiya Kongra Star du meş hat lidarxistin. Yanî meşek em bêjin bi rihê Azadiyê, bi rihê fikir û felsefa Rêber Apo, bi rihê em bêjin ew zarokê ku gi emrê wan di salî ku digotin bê serok jiyan nabû telîkê xwe bilind dikirin heta emrê 70 salî ew dayik, ew bav ê ku digotin bê serok jiyan nabe bi wî rihî me ew komplana vala derxistine. Ji ber vê yekê jî dayîm em dibêjin yanî gelê azadîxwaz, gelê ku dildarê azadiyê bû, Gelê ku bi hezarê sala bindest bû, nikarîbû bigotaya hebûna me heye ya çanda me heye. heye, ya zimanê me heye lê ema dema Rêber Apo dawa mafê gelê bindest kir, mafê Kurda kir, çanda Kurda kir, zimanê Kurda kir, çawa komplo li ser hat çêkirin û ev 25 sal Rêber Apo di nava çar dîwara de yê, di nava em bêjin tecrîdek, di hundirê tecrîdekê de yê. Ji ber vê yekê jî yanî gelê Kurd û hemû gelê azadîxwaz, gelê Rêber Apo ji bo van gela bangazî kir, dawa demokrasiya wan, dawa mafê wan kir. Ev gelaya jî li ser piyayî û ev gelaya jî giş ketî wê ferqiyê de. Yanî her kes îro nas dike ku Rêber Apo dildarê azadiyê bû, dildarê demokrasiyê bû, dildarê wekheviyê bû. Çima dawa mafê gela kir? Ev 25 sal neqeba çar dîwara de yî û heta niha jî ti kes lê xwedî derneketiye. Yanî ew dewletê komploker, ew dewletê ku komplo ser wî dan meşandin ji beriya 25 sala de heta roja îro gelê ku rabûn ser xwe, gelê ku dawa azadiya xwe dikin, dawa azadiya rêberê xwe dikin, em dibînin rojane di nava tenk û topa de ne, di nava êrîşa de ne, her kes ketî wê ferqiyê de. Yanî bi taybet gelê Rojavayê Kurdistanê, gelê ku em bêjin ji 45 sala kezeba xwe dan çiyayê azad, ji bo ku zarokên wan li wê de li dawa azadiyê bikin, azadiya gela bikin, li vê dekê em bêjin bi şoreşa Rojavayê Kurdistanê wê têkev sala xwenî 13 de ev dayikê ku perçak ji canê xwe dan vê şoreşê li ser fikr û felsefakê ji bo azadiya xwe çawa ku şexsê Rêber Apo di beriya 25 sala komplo ser hat meşandin, ana jî em dibîn komplo ser gelê me tê meşandin. Ji ber vê yekê gelê azadîxwaz, gelê dildarê azadiyê, gelê ku dawa mafê xwe dike, dawa çanda xwe dike, ti carî dewletê navnetewî, dewletê qaşo dibêjin mafê însaniyetê li cem me heye, heqê însaniyetê li cem me heye, vî tiştê qet qebûl nakin. Heger qebûl bikiranaya, sala 1909 de Rêber Apo dema ku berê xwe da dewletê Ewropa qaşo got ez ê herim, ez ê herim li demokrasiyê bigerim, ez ê herim dawa mafê gelê bindest bikim, ji ber ku ez Sûrî derketim û êrîş li ser Sûrî çêbilê, ema dema ku berê xwe da wan dewleta, li wê dekê wan dewleta gişa pişta xwe da Rêber Apo, çima ku Rêber Apo şexsekî bi tenê yê dawa demokrasiyê dike, dawa wekheviyê dike, dawa jiyanek hevjiyanek azad dike ji hemû gelê bindest re. Ji ber vê yekê jî ew kompla navnetewî li ser Rêber Apo hat meşandin û Rêber Apo ev 25 sal neqeba çar dîwara de yê. Heya niha nahêlin ti kes her ziyareta Rêber Apo bike. Ev sê sal Rêber Apo di nava tecrîdê de yê. Ji ber ku ew kesê ku komplo ser wî çêkirin, wan kesana jî çi kirin? Ew CPT xwe ava kirin. Ji bo ti kes nere, ne parêzerî wî, ne ne em bêjin gelê gelê ku ev ev 25 sal li ser piyan e, gelê ku ev 25 sal li qadan e, tenê li benda agahîkên ji Rêber Apo. Ji ber vê yekê jî yanî tenê CPT xwe derbasî cem Rêber Apo dikin. Ji bo çi? Ji bo agahîkê bidin vî gelî bêjin Rêber Apo baş e, rewşa wî baş e. Lê ne ji bo wilo, tenê derbasî cem Rêber Apo dikin, ji bo zextê li Rêber Apo bikin tê ji dû projeyê azadiyê vegere, tê ji bo dû dû gelê gelê girabûyî li ser piya û dawa azadiya te diku dawa azadiya xwe dike tê vî gelî bisekinîne. Wê êrîşê li çiyayê azad bikin bi hemû tenk û topê xwe, bi hemû em bêjin çekê xwe nî kîmyayî ev nêzî du sala sê sala di nava çekê kîmayî de yî. Wê êrîşê Rojavayê Kurdistanê bikin, rojane wê pêşengê me şehîd bixînin, wê li Bunyamenî tehtiyê xînin, wê vî gelî vî gelî koçber bikin. Ji ber vê yekê jî yanî dixwazin dayim me bê îrade bihêlin, me bê em bêjin fikr û felsefe bihêlin, me bê çand bihêlin, me bê ziman bihêlin, lê ema bera baş zanibin. Her kesî dî li ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî bê çawa hemû kantona gel diherikî, bi biçûkê xwe, bi kalê xwe, bi ciwanê xwe, bi mezinê xwe, bê çawa karî ew gelaya biherikiya û her kesî jî bigota bê serok jiyan nabe û em azadiyê ji rêberê xwe dixwazin, em rêberê bi rêberê xwe di nav xwe de azad bibînin. Ji ber vê yekê jî ev gelaya ev gelaya yanî ketî wê ferqiyê de, yanî gelê Rojavayê Kurdistanê bi taybet gelê ku ge em bêjin di nava 13 sala de bi 13,000 şehîd danîn, 14,000 şehîd danîn, gelê ku em bêjin her di hundirê bajarekî du bajar hat avakirin, ge yek jê goristanê, yek jê jî kampê, ê ku ma ê ku perçak ji canê xwe dayê, ê ku em bêjin şehîdê zindînê. Ji ber vê yekê jî her kes wê ferqiyê de yê, her kes jî komplê dewletê navtewî navnetewî nas dike. Em dibînin ge tehalif duwelî ê ku ew komplo Rêber Apo çêkirine ev 13 salê wan di Rojavayê Kurdistanê de ne, rojane kompla li ser me dimeşînin, rojane destik didin roje didin dewleta faşîzm, dewleta Tirk jêr dibêjin berafirê xwe derxîn, mizar tê li kwîdekê xîne, tê li cihê wan ê bunya tehtiyê xîne, tê wî gelî bê îrade bihêle, tê bê helwest bihêle. Lê ema ev gelaya bê helwest namîne, bê îrade namîne. Gelê xwedî şehîd be, gelê xwedî xwîn be, gelê. xwedî xwedî çand bin nema nema ew gelê em bêjin gelê kurdî berê yî ya gelê erebî berê yî ya çerkes ya ya ermen Ev gelan nema gelê berê, gelê dildarê azadiyê, gelê ku li ser fikr û felsefa Rêber Apo xwe azad kirin û gelê ku dibînin Rêber Apo ev 25 sal azadiya xwe girtiye ji bona azadiya wan, helbetê wê ev gela li ser piya be. Helbetê wê ev gela ti carî xwe teslîm nake. Ji ber ku ê ku xwe teslîm bike xayin e. Xiyanet û her kesê jî em dibînin li Başûrê Kurdistanê bê çawa xwe teslîm kirin dewleta Tirk û dewletê dîtir ku îro ew jî êrîşê wan li ser me ye û di nava komplê ku tê çêkirin destê wan jî tê de heye. Belê. Belê. Belê zor spas dikim Rîma Mehmûd, endama Koordînasyona Kongra Star a Kantona Hesekê we peyamên ku duh li qadan gotibû ji we me re parve kir. Dibêjim dem baş, quwet bê, serkeftinê dixwazim. Em jî spasiya we dikin û em tevlî bernameyê xwe kirin. Gelek memnûn ser çavê min. Belê helbet em ê berê xwe bidin Strasbourgê konferansek li wir tê lidarxistin wekî me got lê pêşiya wê em hinekî berê xwe bidin herêmên Parastina Medya. Gerîlayê Yêja Serê Rûnahê Arjîn derbarê tecrîdê de axivî. Rûnahê Arjîn dibêje ramanên Rêber Apo komplo pûç kir. Kurdan tê meşandin. Di şexsê serokatî de li ser Kurdan tê meşandin. Em vêna hemûyê lanet dikin, şermezar dikin. Yanî tiştê ku rastî bikeve ser milê me yanî tekoşîna me tekoşîn mezin kirine. Tekoşînek ku em bidin meşandin wê dijmin ne tenê di çiyayên azad de di Kurdistanê de êdî wê bikeve bin axê de. Ben di geliyê Zîlan de Kurd bi xistin mezarê de lê belê negihîşt dîsa negihîşt armancê xwe. Yanî em êdî em nahêlin dijmin di cih xwe de rehet bisekine. Em ê hê pêtir tekoşîna xwe mezin bikin. Ji ber ku tercîta ku hat meşandin ne ji rêzê bû. Ji ber ku dîtin ku serokatî li cîhanê bandor dike, azadiya gelan bandor dike, azadiya gelan pêk tîne. Dewlet dewlet bin dikeve ji bo wê jî kê serlêdana vê komployê kirin. Ev komplo mirov dikare bêje komployekê ku rastî jî cîhanê digire nav xwe. Yanî mirov dikare vêna ew dî bike. Lê belê me destpêkê de jî got wê armanca heyî, armanca ku hat mezinkirin, hêviya ku hat mezinkirin bi vê ve tekoşîn û bi vê ve serkeftinekê pir mezin wê bi xwe re bîne û azadiya fîzîkî azadiya fîzîkî ya Rêbertî em ê pêk bînin. Belê me got ku li bajarê Fransa Strasbourgê Baskên ku meşa dirêj li dar xistibûn, li wir konferansekê girîng li dar dixin. Konferans jî di çarçoveya pêngava ji Rêber Apo re Azadî ji pirsgirêka Kurd re çareseriya demokratîk ango siyasî tê lidarxistin. Niha yek ji enternasyonalîstên ku tevlî konferansê bûye, konferans jî bi pêşengiya we pêk tê. Elena Beker bi me re ye. Elena dem baş tu bi xêr hatî weşana me. Dem baş. Spas dikin. Gelek spas here bin hema hûn baş bin. Elena Beker ez dixwazim hinekî hûn li ser vê bi taybetî konferansa ku niha di van deqeyan de li bajarê Fransa Strasbourgê tê lidarxistin. Hinek derbarê wê de eger ku hebe hûn agahî bidin bi taybetî konferans bi kîjan sernavî Tê lidarxistin kîjan mijar wê bên destgirtin û bi taybetî hûn dixwazin bi vê konferansê jî rojevekî çawa ava bikin? Dengê min tê gelo? Alo? Dengê min tê? Pir kêm. Niha deng tê gelo? Ha erê wisa baştir e. Bibûre Baş, baş e. Ez carekî din bipirsim wê demê pirsên xwe. Min got hûn niha konferansekê li dar dixin, konferans jî bi pêşengiya we pêk tê. Konferansa ku hûn niha li dar dixin bi taybetî hûn bi kîjan dirûşme pêk tê? Di heman demê de kîjan mijar wê bi dest girtin? Hûn dixwazin rojevekê çawa ava bikin bi vê konferansê? Tamam. Belê, kerem kin. Destpêk ez hemû we re silav dikim. Spas xweş. Spas dikim ji bo ji bo vê bernameyê. Belê em hatin bi sê meşan dirêj him. Bi bazê internasyonal him bi bazê ciwanên Kurd him bi bazê çalakiya Fransa li vir bi hev re ji bo konferansa me ya li ser rêbertiya rêbertî azadiya rêbertî çareseriya pirsgirêka Kurd û konferansa dest pê kir yanî bi sedan ciwanên Kurd û internasyonal em anha lêhêrbûn bikin û parve bikin yanî him azadiya Rêbertî ji xwe him komplo yanî ma manevî ji me re çi ye? Mesela yanî ev tiştek pir giring e yanî ku em dibînin yanî kesên ji ewqas welatên cuda cuda li vir kom dikin derdor li girîna û dixwaziya azadiya Rêbertî ji ber vî komplo ser him gelê Kurd him ser hemû Rojhilata Navîn him ser hemû mirovan aslında di nav vî cîhanê de dixwazin jiyaneke azad, jiyaneke xwezayî, jiyaneke xweş yanî jiyan dikin ji bo vî têkoşîn dikin. Vî komplo ser me de jî ye. Yanî em nekarin komplo ji xwe wisa bes wek tiştek yanî di nav Îmralê yanî çê bibe dest bigirin. Yanî di nav konferansa me ya lêhêrbûnê ku wisa çêbû ku her tişt ser Îmrali û ser mil û kesayeta û reşa Rêbertî de çêbibe bi vî pergal Îmralê de ew jî ser me de heye. Yanî em vî jî his dikin. Yanî ên ku vî his nakin yanî vî demê yanî Ew girêdayî bi mirovahî ew jiyan ji xwe ew jî nîne. Yanî ew tiştek pir girîng e ku em dibînin vî pergalê êdî yanî pergalekî ser pirs û têkoşîna ji bo jiyan ji xwe bû ji bo hemû mirovên me de. Belê. Û yanî em em vî lêherbûn bi hev re parve bikin. Belê. Elena ez dixwazim hinekî tu vê agahiyê jî bidî min wê baş bê bi taybetî kîjan mijar wê bê destgirtin. Helbet te behsa armanca bi konferansî kir. Konferans wê bi kîjan sernavî bê lidarxistin ji dewribera eger ku mêvanên we hebin derbarê de jî agahî bidî wê baş bê. Çawa? Sernavên konferansê, Konferansa wê bi kîjan mijaran, babetan wê bê destgirtin? Çend mijarên konferansê hene? Bi bi mijaran azadiya Rêbertî, bi mijaran yanî çawa em dikarin çareserî bi bi gelê Kurd ema ew jî bi hemû gelen bindest re û ê gelen vir jî jiyan dikin ava bikin. Belê. Yanî taybet ji bo vî vî lêgerîna derbas be. Okey. Peki saet çend wê dest pê bike heta saet çend wê berdewam bike gelo? Me îse be dest pê kir. Yanî saet 10:30 me dest pê kir. Û heya sibe Wê du rojan dewam bike. Em ê vî konferansa yanî sibe çalakiya jî heye ji bo ji bo Rêbertî em ê hemû derbas bin. Aliyê Köln e. Belê. Bo çalakiya Rêbertî û yanî ew jî girêdaye yanî çalakiya me him ew meş him ew konferansa û wekî amadekirina ji bo ji bo tepe hemleya me ya hemleya me ya ji bo azadiya Rêbertî derbas be. Ji ber ku sibe ew çalakiya di Kölnê de heye ku dere em hemû bi hezaran kes in ku Jiyana xwe di nav lêgerîna azadî de dibînin. Yanî em biçin ser kolanan, em nîşanekî pir mezin ji bo azadiya Rêbertî nîşan didin û vî deme yanî ev wekî amadekirina jî derbas be ew lêhirbûn em aniha dikin. Belê. Bes vî vî konferansa taybet heya êvarê çê bibe. Belê. Peki raya giştî çawa nêzîkî hem konferansa we dibe hem jî em bêjin ku yanî vê tecrîtê dibe ji ber ku ji hûn ji yek ji enternasyonalîstan in bi taybetî yanî bi tevilbûna we helbet diyar dibe ku fikir û felsefeya Rêber Apo her diçe berbelav dibe li ba Ewropa. Raya giştî li vê meselê çawa dinêre? Yanî bi rastî yanî biryardarî pir mezin e ku em ê vî ku em ê vî pergalê Îmralî bişinin. Yanî mirov di nav hemû çavên hevalên re di nav hemû hevalên re bi rastî bibîne. Yanî. Her kes xwe yanî alî kurtir jî ferq dike. Yanî ew hêvî û ew biryardarî heye û vî demê de ew jî pir ketdayîn heye. Yanî nîqaşên kûr in, helwestên hevalan jî kûr in. Him yanî vîdeo ji Afrîka mesela jî hat nîşan dira ji me re. Çi gotin bi taybetî di peyamê de? Ew jî digot yanî him him ji Afrîka jî ji bo konferansa me ya yanî vîdeoyek nîşan digot jî bijî Serok Apo, Serok Apo serokê gelê hemû bindestaran û bi û pêşengtiya jin di nav hemû jiyanê de ê jinên Afrîkî jî digot yanî em ê vî pergal Îmralî bişînin û em ê Rêbertî azad bikin ji ber azadiya Rêbertî girêdayî bi azadiya me hemû weke hemû gelên bindestiran, hemû gelên ser cîhanê de. Yanî vî pir diyar e, vî pir zelal e û yanî dijmin dixwaze vî her bişîne. Dijmin her dixwaze yanî him Rêbertî wek kes, him tevger weke me, him jî yanî nirxin ku Rêbertî di nav Kesayeta xwe da hat avakir ku Rêbertî ji bo hemû gelê Kurd û ji hemû gelên din yanî di nav îdeolojiya xwe, di nav felsefa xwe wisa ava kir û şekleyekî girt ew şekleyekî xist. Dijmin her dixwaze vî wisa tune kire. Û dixwaze vî ew zî yanî parça parça dike ama nikare. Yanî em vî diyar li vir dibînin coşekî pir mezin e. Biryardariyekî ji pir mezin e. Yanî kelê can bi rastî jî heye ji bo sibe de û di nav nirxandinên hevalan em dibînin yanî ku dere kesin bibin dixwaziya me yek e. Belê. Û biryardariya me jî yek e, em ê Rêbertî azad bikin. Belê, spas dikim Elena Becker ji konferansa Strasbourgê tu bûyî mêvanê me, hem agahî da hem nirxandinên te, zor spas dikim, dibêjim dem baş xwe bijî te re. Spas ji we re jî. Spas dikim, spas dikim. Belê guhdarên hêja helbet eger ku hevalên min karibin xwe bigirin Bakurê Kurdistanê Öznur Der mêvanê me ye. Me hinekê bi wê re jî konfe bi taybetî meşa ku 15 rojan li Bakurê Kurdistanê pêk hat ji milê baskên Wan û Qersê dest pê kir li gundê Amara li Rihayê bi dawî bû pê re gotûbêj bikin. Helbet peyamên gelek girîng ji vê meşê derketin. Heta welên me yên ku em bêjin tevlê weşana me bûn ev jî gotin wekê meşên bi taybetî çalakiyên ku pêk hatine Musa bibêjin salên 99 anî bîra me di wî alî de nirxandinên girîng çêbûn. Eger ku telefona me amade bibe me bi Öznur Değer re hewl bidin ku vê bi taybetî meşa wan çawa bû, çi peyam derketin pêş, di heman demê de jinan çi gotin, civakan çi gotin, hinekê li ser van bi gotûbêj bikin bi wan re. Ji ber ku bi taybetî li ya Rihayê de ku du pêk hat, peyamên gelekî girîng derketin pêş. Rast e dewletê nehiştin em bêjin ku çalakî pêk pêk bê, lê belê ev peyam derket ku yanî nû dest pê kir. Em bêjin ku tekoşîn nû dest pê kir, çalakî nû dest pê kirin. Aheng jî ev tekoşîna ku dest pê kiriye bi taybetî destpêkek e. Wê ji vê şûn de jî berdewam bike. Belê gudarên hêja me telefona xwe nekarî em bigihînin Öznur Der wê biba mêvanê me lê belê pêk nehat. Em carekê din hatin dawiya bernameyê xwe heta bernameyekê din bi xatirê we dem baş. Ez nêjin.